Seyda dibê çi yan Melayê Cizîrî dibê çi? Wek gula zer bû serûwa te mirim. Me bi qurbana xwe wek gula zerke. Wek gulek zer di bexçeya te me ez. Tu me têkilî xwe wek gula zerke. Zahidê hişkî tebi' sewdaye bid û caman tebîetê terke. Veke carek bixende şekir tenik têk misra me qend û şekir ke. Pê li ser dîdeyên mele dayîn xelweya sofiyan munewwer ke xet û xalan nîşan nîşanî de me ji navê xwe re bi defter ke. Herdu malkên pêşî Kavak dibêje wek gula zer bû serûwa te mirim me bi qurbana xwe wek gula zer ke wek gulek zer di bexçeya te me ez tu me têkilî xwe wek gula zer ke şîrovekirina gotina ser û dar e serdara ser û dibêje têkil hemû ye wateya van herdu malka bejna te ya wek dara ser û bûye wek gula zer bi wî cilê zer yê te li xwe kiriye îja me bike bi qurbana xwe û me di rengê zer ke mîna miriyan. Di bexçê evîna te de bûm gulek zer, di rengê xwe de ez zer bûme ji ber te. Îja me bike xulam di civata xwe de da her demê nêzîkî te bim. Ji malka siya raşeşa a dawî dibê çi? Zahidê hişkî tebi' sewdaye bidû caman tebîetê terke veke carek bixende şekir tenik têk misra me qend û şekir ke pê li ser dîdeyên melle dayîn xelweya sofiyan munewwer ke xet û xalan nîşan nîşanî de me ji navê xwe re bi defter ke. Şîrovekirina gotina Zahid bi xwe olperist e, sewda ye, yanî cîhan reş bûye di çavê wî de, bi xende, bi ken. Şekirtenik li ser devê yarê dibêje. Şîrovekirina wan, Ev Zahidê hişk û bê hiş dilê wî nerm nabe. Ka dilê wî bi devê xwe yî şekirî nerm bike, dilbera devbiçûk û gotinên şekir. Devê xwe veke û biken, da dilê me xweş bibe û cihê me tije ken bibe. Em bi hêvî ne ku tu bimeşe û pêl çavên me ke û tu şeveqê wer xelwa sofiyan ji bo xelwe bi te şa bibe û tu pîrozbahiyê têxe xelwê. Ka dilber, rûyê xwe veke, ji bo mele wan xet û xalan bibîne û bi wan kêf bike û navê me têxe pelwîs û deftera kesên ku bi rastî ji te hez dikin. Cara dawî ez ê helbestê bixwînim. Wek gula zer bû serûwa te mirim ma bi qurbana xwe wek gula zerke wek gulek zer di bexçeya te me ez Tu me têkilî xwe wek gula zerke, zahidê hişkî tebi' sewdaye, bidû caman tebîetê terke, veke carek bixende şekir tenik, têk misra me qend û şekir ke, pê li ser dîdeyên melle dayîn, xelweya sofiyan munewwer ke, xet û xalan nîşan, nîşanî de, me ji navê xwe re bi defter ke. Ev helbesta wî bû, hêvî min go bi dilê we be, ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.